Doktor Polîs ma xera kiriye ji bo navê namûsê Kurda ye. Toz û gubar erdê ket. Topênê terlana min. Ax ez gulum ez gunem ey ez gulu kaba filem ey. Te reşê min ro fenarî çavê lê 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 vê leylanê. Ez niha giham Wanê. Li vê derê qelha Wanê ye. Îca wan bi rastî jî bajarek gelek mezinê Bakurê Kurdistanê ye. Gelek milet hatine çûne weke Hûrî, em bêjin Sasanî, Makedonî, Ermenî, Ereb, Persî, Medî, xeynî ji Kurda li van dera jiyane. Bajarek gelek kevn e, berî zayînê digihîje 7000 salî û bajarek gelek mezin e li ser 19000 metreqere axa Kurdistanî wan li ser 19000 metreqere ava bûye. Ka em binêrin em ê li rastî çi dengên jina bên û kilamên xweş. Ilim em ê li kolanên Wanê de dengên cuda peyda bikin. Kerem kin. Dil ji min naket xeyalan, serxweş û şikran û mest im. Efalê eswed digestim, sebr û aram çûn ji dest im, ay dilê min, ay dilo. Selam aleykum apo. Merheba ji we re. Min ê tiştek ji we bipirsiya. Ev komeleya jinên dengbêj hene li vê derê. Hanım Elî Pasajı li ku ye? Hûn zanin? Hanım Elî Pasajı. Pasaj, pasaja Hanım Elî. Ev komeleya jinên dengbêj. Ew li ku ye? Ciyê dengbêja. Dengbêjên jin ha. Ew ciyê wan heye, ciyek wan ku de? Pirs bike, pirs bike. Pirs bike. Ciyê mêra jî heye dengbêjên mêr? Hûn ciyê wan zanin? Ciyê mêra? Hûn qet naçin dîwana dengbêja Xwedê zane. Ama televizyonê goy xwe dinî. Berê xwe da televizyonê. Dengbêjin. Ez? Na. Ama çavurmuş. Ev camia ya camia. Eh. Duz yordaçı av pasaja bin pasaja. Apo. Cano. Min got. Kerem ke. Li vê derê dengbêjên jin gelek hene. Heye, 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 heye. Dengbêjê jin we heye pir şirîn e. Ê tu çima qe naçî dîwana wan? Dibêjim mêr naxwazin dengbêj, dengbêjên jin bistrên, he? Naxwazin bi yanî. Ez qurbana binê nigê jina me, ez hez dikim, ez jina hez dikim. Li Wanê ev der bazara xanima ye. Ana ez diçim cem Gazinxanê. Gazinxan çawa ku hûn jî zanin dengbêja Li Wanê ye, civana me heye pêre. Ez ê herim balê wê min bibe li ekên dengbêjên ciwan hene wê min bi wan bide nasî. Ka em binêrin em ê çi dengên xweş bibihîsin. Baş im spas. Em hatin pêşiya hev. Çawa yî? Başim gelek sax bî. Ka cê we kî de ye? Tişna be û heval dikişînin ji xwe. Ev ji xwe bazara xanima ye. We jî li vir ji xwe re cî girtiye. Zêde wisa mezin nine. Min du dikan kiriye yek. Te baş kiriye. Wele xweş e. Gazin Xan merheba. Merhaba, xêr hatine. Tu çawa yî, baş î? Baş im, gelekî sax bî, spas, baş im. Spas xweş. Dengbêjên jin gihane cem hev û xwestine komeleyek ava bikin. Tu jî yek ji wan ji wan î. Ez bêm qey seroka vê komeleyê tu. Belê, belê. He? Mejiyê vê komeleyê tu yî. Rastî ye, rast e. Îca ev fikir ji ku derket? We çima pêdiviyek wisa dît ku Jin bi awayek bi xwe bi xwe komeleyek ava bikin û degmejiya xwe li vê derê îcra bikin. Dikarî behsa vê fikrê bikî? Bi xwedê tu zanî ku jin tu demê nikarin xwe bî pêş bixin. Yanî pêşketina jinê hêla bêjim dengbêjî de tune. Ku tu berê xwe didey dengbêjan, dengbêjî bi xwe jî jinê de hatiye. Yanî dengbêjî jinê kiriye. Ema Her dem bi zimanê mêran hatiye gotin. Ya bi deng û awazê mêran. Erê jinê mal de hundir de gotiye. Lê feqet ev zihniyeta hanê de bêjim ya me çanda me yê kurdî pêş neket yanê ji bo jinê pêş neket. Hema nava erdê wanê de ez texmîn dikim 20 û nîskê 20, 25 heb dengbêjê jin hene. Ana rewşa komeleya we çi ye di warê aboriyê de? Bi Xwedê rewşa komela me qet baş nane. Mesela bêjim ew zarokê ku ba min ez niha ewî tiştê ku min got dengbêjî hê ji her çar parçe Kurdistanê de tiştekî wiha çênebiye banga min li hemî ciyan ku vê tomar bikin ji hepa de keçikan Keçik bila kom bike. Îsal vî zivistanê hanê de çi bikim ji bo zarokan? Min got ez ê îsal bînim komelekî zarokan koma qorwê hazir bikim. Gelekî serlêdan hene tên lê ji ber aboriyê ji xwe ew însan. Yanî naveroka vê koroyê çi ye? Di perwerdeyê de zarok çi hîn dibin? Ez evî ji te re bêjim bi salan e ev mejiyê min dane. Ez dibêm salê yek zarok hînê dengbêjiyê bin bes e. Kerem ke vere pêşo qilenê xwişkê xwe bibêjo. La bira bira derêşo. Kerem ke were pêşo qelê xwişka xwe bibêjo. Oy oy li min xerîbê, weyla li min hevalê, bûkê negrî dada xalê. Oy oy li min xerîbê, bêtal û nesîbê, Xwedê neke kes xerîbê. Xaniyê bava calê, dilopê nalê nalê, Bûk digere zava kale. Xaniyê bava cale, dilopê nalê nalê, bûk digere zava kale. Min got çand û hunera me, kultura me hemî hatiye indakirin, jin jî ji xwe êdî ew jinê wekî min. Pîr bêjim ya jî êdî em biçin. Nayê tu hê ciwan î heyran. Zarok ew qeder ku muzîka tirkî guhê xwe denê ê aliyê Iraqê ereban, ê aliyê mayînê nizanim ê aliyê Ewropalî muzîkê cuda guhê xwe denê muzîka xwe bi xwe bîr kirine. Yanî ew çand û huner ew dengbêjî ew gotinê xwe gotin awazê xwe zarokan bîr kirine. Ez jî çi dibêjim ez dibêjim bi dengê tazî. Yanî enstrûman ne tê de. Ew qitlax, ew gotinê berî, ew qirka xwe de ku ewî dengê dertêxe berî, bila ewî qirkê, ewî şivirê ku devî çand dertê bila hîn bibe. Hûnê pevra bi dengekî cuda ne, eynî dengekî hûnê gidîl û pevra bêjin. Hûnê gidîl û pevra bixwînin. Yanî şaş nekin. Her kesek gidîl û. Kanê eva wekî qorwekî. Hevra Gidîlo bixwînin çimkî heftiya pîşî me Gidîlo got em ê Qoroyê de bixwînin ji hefa de dengbêjî ki kilamekî hîn be geleke tu jî wî hemî pevra eynî wî kilamê hîn be her heftê em ê kilamekî ji bo Qoroyê pevra bixwînin hûn zanin ku dengbêjî heta niha pevra kesê nexwendine ev tiştekî nû e ku me çêkiriye evî jî hûn bixne serê xwe hemî jî bizanin. Gelek e hûn guhê xwe dane serê vê hevtiya hanê. Em ê pev re gidîlo bixwînin. Gidîlo! Şagirtî me hene mesela keçikê me nebêjim 22 salî şeş heft heb ew in bêjim ê piçûk jî 15 heb bîn min navê 15 hebê de şeş heb derkîne şeş danzdeh ew in şeş jî em in heme heme nîskê bêjim şanzdeh hevdeh li bin in lê em tevayî xebatkarê komelê em 25 heb in. Pîşiya erdhejanê de em pîncî bû. Li wextê erdhejê her malê xwe birin. Yanî ew keçikê me ne dengê wan jî erê dengê wan ê xweş jî ba me hebûn. Mesela cuda bîn çûn koçberî çêbî man êdî nehatin. Piçkek ji wan re sixintiya nikarin werin. Êdî min taze komelê ave kirî. Em 25 hebûn. Sîpane xweş sîpane Mînim jara dilo sîpane xweş sîpane La diloy la dilo sîpane xweş sîpane La dijaro dilo bilind el ber evrane La dilo la dilo bilind el ber evrane Mînim jara dilo bilind el ber evrane La diloy la dilo. Bilind el ber ewrane mînim jaro dilo Mexela pas kiryane la dilo la dilo Mexela pas kiryane mînim jaro dilo Mexela pas kiryane la dilo la dilo Mexela pas kiryane Mînim jaro dilo sîpanê ser xelatê la dilo la dilo xopanê ser xelatê Mînim jaro dilo sîpanê ser xelatê la dilo la dilo xopanê ser xelatê Mînim jaro dilo. Îca li vê derê niha nêzî 20, 25 heb dengbêjên jin hene te got. Ema Li vir hene lê feqet ku tu wan hundirê malê derxî tu nikarî. Pir zor e. Yanî kesê ku dengbêjî jî dike dibe ay şerm e, şermayî jî dane li wir dibe guneh e. Yanî hêla. Kilama zanin, zanin di civata jina de bêjin. Zanin bêjin dibe guneh e. Lê şevek li dar bixistin an jî mihrîcanek bê çêkirin, dawetek bê çêkirin. Nake. Naçin, nasirê wan dir. Dibe çimkî mesela niha dengbêjekî tê ba min, min du sê caran derxiste bernameyê zor. Dibe dengê me biçe mêran guneh e. Yani mesela hêla dînê de. Bêjim hêla dînê jî zerar daye jinê. Mesela her dem dengê jinê guneh. Yani sîstema yani bêjim hêla alî mêran de xweşê wan e çi dengê jina gotine guneh e. Her tişt jinê re xistine guneh. Yani ne guneh e. Yani ku guneh be xeberdana te û mêrê ji pev re guneh e. Yani ew xeberdan jî guneh e. Ça tu deng bêjî ke çi xeber bêjî bo min ferq nake yani. Lê tabî jinê me wisa nafikirin. Eva dibe dengê min ku biçe guneh e. Min got de jî kê me ji bo guneh gelekî tirsin dibên dengê me biçe mêran televîzyonan çekimê de guneh ye. Ji ber wê eva za dînciyê misilmanekî me melayê me ye em bêjin mela. Qê qê ewk dike ji ji dengê xwe bawer nîne yanî belkî. Diçe ji melan pirs dike dibê tu xwedê ez kilam bêjim guneh e ya ne niha. Mesela dibêje dengê jina gere nederkeve. Îca carê carê. Mela dibê çi te ji mela pirsî? Mela min pirsî mela dibêje dibêje wextê mesela dengê wan zêde xweş be heger qelbê milet neşikê mesela qelbê milet nedize hinek dibêjin qey ewa dengî zaf xweş e xwezî ew jina min ba yan ew zaf rind e yan xwezî ew jina min ba. Dibêje wisa nebe mesela durist e heger wisa be Çi mela te nego mela çima tu bayîn didey hinde qêr dikey hinde jî jin dibêje xwezî ew jina min bûya. Wisa jî nabêje. Erê Xwedê. Ew jî ne gune ye ji bo mala. Mêr ji xwe re dibe hema bila em qêr bikin. Mesela qehwan da, deran da her cî dikarin bêjin. Lê em jinik nikarin. Tu biçî qehwê da rênî dibêje ev jin kanî çi qehwê kilama dibêje ya di heqê de de tişte bêjin. Tu mecbîr yan hundirê malê yan komelekî te hebe tu tê de serbest bêjî. Wisa tu nikarî. Ema mêr ne wisa ne. Mêr şansê wan e. Şev sare rojê batê la dilo la dilo Şev sare rojê batê mînim joro dilo Şev sare rojê batê la dilo la dilo Şev sare rojê batê mînim joro dilo Bêhna siya bencê tê la dilo la dilo Bêhna siya bencê tê Mînim joro dilo bênasiya ben ji te la dilo la dilo bênasiya ben ji te mînim jaro dilo Meskene xeco zeryane la dilo la dilo Meskene xeco zeryane mînim jaro dilo Meskene xeco zeryane La diloy la dilo meskenê xec û zeryane mînim jaro dilo sîpane xweş sîpane La diloy la dilo sîpane xweş sîpane mînim jaro dilo. Saeta we xweş. Gelek sax bê. Ez ê tiştek ji we bipirsim. Te dî kilamê dengbêjî pir zehmet e. Her kes nikare bêje. Îcar dengbêj gava kilamek zane gelo Dixwaze mesela hînî dengbêjê dinê jî bike. Gelo hesûdî heye di navbera dengbêja de? Walla heye. Hindekan heye hindekan tune. Hindek Heye rast e heye. Heye heye yanî. De heye lê em ez bêjim ez bi xwe dixwazim hemî kes kilamê me hîn be dide em dibêjime hevalê dixwe jî vî kilamê vî kilamê hîn bî. Lê hindekî heval tu xwe tu kujî jî nabêjin. Yanî ku mirov hîn be xwe ra bêje jî. Yanî dibê bila hema ez tinê bizanim. Hindekî însanê wisa jî hene gelo. Yanî dexezê her derê her kesê de heye. Ama nav komela me da çilîn em heme şirin heme kî çin inşallah çin nav me da çilîn. Nava me da tiştê wisa tune. Ama piranî nav mêra da heye. Nav mêra da xwe xwe mêr jê gude hesî dike. Nav jina da tune. Jin her kesekî her kesî têjî. Tamam. Tu saziyên vê derê yan jî şaredariya vê derê yan jî em bêjin tê komeleyên wekî din heye ji bo civak tê em bêjin kar dikin. Yek ji wan qet alîkariya we dike, piştgirî dide we? Yanî di warê civatê de em bifikirin. Bi Xwedê ez çend caran vekirina ji min got şaredariyê me vekirin, alî me kirin lê bi Xwedê ji bo ku hatine dest avêtine vî dernekê alîkarî kirine ne. Kes, tu kes tune. Min çi kiriye min bi îmkanê xwe kiriye. Me ji xwe re albînekî derxist eva mesele çendeke em ser wî albînê me piçkekî îdare dikir. Albîn hê belkî derneketiye ez hemî bêjim nabe. Bî de bila bibe trailer weke fragman. Ez penculê bixwînim. Penculî pe enco penculî ya are penculî pe enco şêrînê ya are penculî pe enco penculê ya are penculî pe Enco şemamê ya are. Gelek xweş e. Ne gelekî tiştê baş tê de hene albîna no gelekî ku bê çêkirin rîtîmekî baş muzîkekî pir keve dengê min jî ne ev e hema min got biborîne. Pir xweş e pir xweş e. Ên gelekî hene. Wekî din çi heye? Ji vir e. Piçok piçok sa weke. Hey şelê şelê şelalê wey wey can şelê şelê şelalê Tew tew hay şelê şelê şelalê wey wey can şelê şelê şelalê tew tew. Gelek xweş e. Tîrî lî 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 lîrî lî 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 tîrî lî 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 Kure xalo dîno tîrî lî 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 lîrî lî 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 tîrî lî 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 Kure xalo dîno. Tiştê wan gelek in. Yanê ê guvendê min sê rengê guvendê ayrı ayrı xistiye tê de. Ji ber ku mesela hemî hêlê da guhê xwe danê. Yanê ez naxwazim kilaman hemî bêjim. Biborîne. Hindik hindik piçûk piçûk weke Belê gelek in. Erê. Hezîne leb hezîne hey le le lew le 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 hey le le leb hezîne. Hezîne leb hezîne hey le le lew le le ley hey le le leb hezîne. Bêjin tirkî jê re dibêjin üye endamê li wir. Mesela serê mehê têtin her yekî me 10 milyon 15 milyon kom dike pê îdare dike mesela bi vî lê me zarok pir sixintî yanî em tengasî ji bo zarokan dikêşin. Zarok îmkanên wan tune werin ji bo rê çûn hatinê ez gelekî tengasî wan dikêşim. Çimkî madî tune be tu nikarî zarokan berî. Te behsa cil û bergên zarokan kir. Erê. Ne cil û bergekî tu jê re bistînî ne tu dikarî jê re albînekî çikê mesela niha Ez dibêjim ez ê wan tam hazir bikim, şeş mehan ez ê tam perwerde bideme wan. Piştî şeş mehan dilê min de heye ez ji bo wan albînekê çêkim kî kefa zarokê jî jê re bidim. Mesela tu jê re tişte nekey, her dem hema tu bêjî were li vir evî kilamê bêje ew jî Aciz dibe. Aciz dibe. Dibê tu jê re bernameyekê hazir nekî nebê wî piçkekî reng nedey nîşan jê dûr dikeve. Dibê hema em tên li vir. Ema ez dixwazim mesela televîzyonê de du car derkeve, mesela televîzyona derkeve ji wan re şev hazir kin, ji wan re van tiştan bikin. Daha kultura xwe re, ji çanda xwe re, ji evî vera xwe re daha nêzîk dibin. Çiya bilind e Te nabînim li min li min Way malina min gogin sar bûne Naçirpînim li min li min Hêlê dinê min got sond xwarê ser dilê xwe yek te ra. Tu dilan nahebînim li min li min. Keçê gunde ve pir bedew in xortê gundê me helandin li min li min. Gece dine min gotina kûdat herî li min li min li min li min. Ez ê kilamek ji bo we lêdim ka bê ev melodiya hanê wê bê bîra we ka kîjan kilam e kîjan stran e baş lê guhdar bikin temam? Ez bêm qey hûn zanin vê. Hêvîdar im ev zarokên hanê, keçikên hanê jî gava mezin dibin wek we wê bibin dostê hev, hevalê hev ê baş û dengmêjiya xwe heta hetayê bikaribin bi hev re bidomînin. Hêvîdar im ew ê jî wek we dengê wan bikamile û dengekî xweş wê xwe bigihînin me. Înşellah em jî şansê wan heye em jî bo me nedikare derkevin tu derê bêjî. Me biço bo bû kadîna best helbesta min miştera gotî wî şevê min wî bû min û bûka malê me di hewşê danê xef gotiye me çira ji tamiran êştê biçek û bi teyba pîle me xef gotiye. Ca wextê sih û pênc sal pêşiya niha de ne wî wextê dengê jinê gelek nebû tek Eyşe Şan hebû Meyrem Xan Serra Dunê jinê nava ku em nas dikê di memlaketê me de dengê jinan tune bû yanê qedexe bû ne tiştin. Ema şansê wan heye mesela ha dersa wan dide tu hatiye û qemera, televîzyon ew gelekê ji me pirtir me xweştir bêje. Bi rastî jî we gelek alîkariya me kir. Ez gelek spasiya xwe ji we dikim. Gazin Xan, Muqedes Xan û Meryem Xan hûn karekî gelek pîroz dikin. Ev zarokên hanê ber destê we digihên û gelek spas dikim ev çend roj e bi rastî ji we gelek alîkariya me kir. Bi dengê we, bi helbestvaniya we em şad bûn. Em jî kêfxweş in.